Ev wers beriya destpêkirina werzê bi rêya platforma elektrînîk nû ve hatin girtin. Ji başiyên wê kêmkirina qerebalixê û rawestandina barîgiran li ber navendan e. Her wiha ji başiyên wê jî eger heye daxwaza cotkar yan jî navenda wergirtinê bêguhertin jî li gorî rewşê nû ve bêdanîn. Yan jî eger navendek ji kar bikeve derfet heye ku guherîn bêkirin. Bi Xwedê rehet e, berê em diçûn û rojek an du rojan li nobeyê diman heta nobeya me dihat. Niha rehet û hêsan bûye, lê xelkheta jê fêm dike wext jê re dive. Dîsa jî rehet û hêsan e, ne tevlihevî û ne jî qerebalixî li ser navendên genim heye, tu diçî û dibînî nobeya te ye û tu derbas bî. Di destpêkê de platformê qerebalix bû, xelk dihat û kesî nobeya xwe nezanîn û hejmareke zêde ya otomobîlan dihat û te nobeya xwe nizanîbû. Niha tu di wê roja ku ji te re diyar dikin de tê yî, bo mînak di heştê mehê de yan di pêncê mehê de tu dibînî ku nobeya te heye. Astengî tenê di fatûriyan de ne beşek heye ku me nêzîkî mehekê bar kiriye û heta niha tiştek di derbarê dana fatûriyan de xuya nake, ti agahiyek bi tevahî nîne.